Giraniya bihayê karebê li cihên giştî hawlatî dilgiran bûyne ji ber ku maweyeke li cihên bazirganî û pîşesazî û geştyarî bihayê karebê bi rêjeyeka bilind zêde bûye. Hawlatiyên devera Amêdiyê jî gazinda wê çendê dikin di qeyrana nihaya darayî da û sistiya karî ew neşên wî ku bihatiye diyarkirin dene hikûmetê. Lewra daxwaza wan ji hikûmeta Herêma Kurdistanê ew e pêdaçûnekê divê biryarê da bikin. Ez daxwazê ji hikûmeta me dikim, hikûmeta Herêma Kurdistanê ku baca kehrebê ser xelkê me sivê ket. Ez wekî dikandar li vêre yanî heyvane 70 hezarê tên, 80 tên, 90 tên. Dikanê jî ez 500 hezar dînara heqê îcarê didem. Yani ez tê hel nayêm. Lazim ez jî pa tiştî giran kem. Yani tiştê me lazim giran bît. Di eker baca kehrebê bête xwarê ser dikandara û ser xelkê me. Dê em şên tiştî jî erzan firoşîn deyne xelkê xwe. Bi rastî ev ê qeyranê zerareke mezin ya li xelkê me kirî hawlatiyê me. Û em hez keyn hikûmeta Herêma Kurdistanê ev ê baca karebê piçekî asan asan bixîtin, bi sanayî bixîtin, bîn te xwarê yanî erzan ketin bi şêweyekî wisa ku xelkek bişêtin de heqa vî deynî pel hêtin. Vêga vê xelkê me, bazirganê me, dikandarê me vêga vê hesib ke 90 sedê hemî deyndarê hikûmetê ne ji ber wê çendê ku baca wan gelek ya ya giran e ya kevtiye serêk neşên def eden çunkî qeyran e jî dikandar, bazirgan hemî vêga vê pêviya mewsima ve yanî salê xerekê dê tişte ber dikanê dê xwe li du sê heyveka girê din heta şoliyê ve dibîtin. Li vê rê heke baca wî jî baca jî karebê gelek bîtin neşê de heq hilbêtin. Vêca em daxwazê ji hikûmeta xwe dikin ku piçekê sanahî bixîtin baca erzan ketin da xelkekê me bişêtin deynê xwe bidetin da şêtin heqê xwe yê heyv mangane bidetin. Rêveberiya Kareba Qeza Amediyê ji bo giraniya bihayê karebê li cihên giştî diyar diket ku wan bi nivîsareka fermî ev daxwaziya hawlatiyan rewaney rêveberiya giştî kiriye ji bo hindê pêdaçûn di vê biryarê de bihêt kirin. Derbareyê vê nirxê nî ev ê hatiye danan bo karebê ew bû ser fermana wîzarî bû ku pê hatî ev nirxe diyar kirînî pîşesazî û tîcarî û siyahî. Lê me li vêrê kareba qeza Amêdiyê me li vêrê wek ku dîtî ku ev bargiraniyeke li ser hewlatiyan me wek nivêsarek da rêveberiya giştî ewan jî bi erkê xwe ev nivêsare her ya bilind kirî bo wezaretê û cihêt peywendîdar yanî ev nirxê henê û bargiraniyekê li ser hewlatiya. Lê destkariya me ku em destkariyê nirxa da bikin ew mafê me nîne, ew biryara wezaretê ye û ya derketî û ya hatiye cêbecêkirin. Giraniya bihayê karebê rewşa darayiya hewlatiyan bi taybetî li vê deverê zehmettir lê hatiye ji ber ku kar di astekê lawaz de ye. Lewra daxwazî dihêt kirin pêdaçûn di vê biryarê de bihêt kirin. Dildar Arif Kurdsat News li devera Amêdiyê.